بن پێکردنên گروپên çekdar duwarê desteserkirina mal û milkê xelkê Efrînê de bi piştevaniya waliyê Tirk û sazî û komeleyên Tirk berferehtir bûne. Fermandarên grupa Feylaq Eşşam dest danîne ser zevî, mal û dikanên malbateka Kurd û hem ji bo xwe û hem jî ji bo niştecîkirina Ereb û Tirkmenên hawirde bikardihênin. Di raporekê de ku Ofîsa Ragihandina Partiya El-Wehde belav kiriye, hejmareke nû ji binpêkirinan hatine belgekirin. Fermandarên Feylaq Eşşam dest danîne ser mal û milkên malbata Mamo li Cindirêsê. Li ser zeviyên malbata Mamo, kamp ji bo Erebên hawirde hatiye avakirin û niha tê berferehkirin. Li Efrînê û gundewarên wê 21 bexçeyên zarokan bi navê pişkojên bihiştê hatine durustkirin, ku duwan de perwerdeya olî û çanda Tirk tê fêrkirin. Li bajarê Efrînê berê binyatê yê mizgefta Hecî Emîn bi piştevaniya rêxistina Tirk neda însanî, yardim dernegî û bi beşdariya waliyê Efrînê Hesen Meşelî hat danîn. Derbarê van binpêkirinan, Dr. Welîd Şêxo, akademisyan û siyasetmedarê Kurd ku xelkê nahiyeya Cindirêsê ye, ji tora medyayî ya Rûdawê re axivî. Bêguman wek em dizanin ew zêrî an miselsela avakirina kampan li ciyayê Kurmêj Efrînê bi destî çekdaran û piştgiriya dewleta Tirkiye berdewam e. Ew berdewamiya jî tê ji berdewamiya siyaseta guhartina demografî êl ser erdê çêdibe. Her li gor rapora Ofîsa Ragihandina Partiya El-Wehde, hefteya bihorî Hesen Fitêm ku yek ji fermandarên grupa Firqeya Mu'tasime $10 ji alîkariyên mirovî yê 605 malbatên hejar birîne û di encamê de $19,500 ji wan alîkariyên mirovî talan kirine. Hüseyin Umer, Rûdaw.